Rêkxirawa DAK ya Geşepêdana Jina Êzdiyan bi hevkarî digel Bingehê Laliş Tayê Şariya û bi harîkariya mamostayekê yabanî xoleka fêrkirina zimanê îngilîzî bo ewan zaroyan hat vekirin ewên ji destê DAIŞ qurtal bûyn. Her wesa bo ewan zaroyên êtîm û sêwî yan ku yên bê day û bab. Ez xelkê Şingal me Sinûnê me. Wesa me vê dewrê ez bihelim min ji xwe re û ez zanim luxa îngilîzî wan. Me me fîm kiriye ka çilom silavê wan lêkin û çilom wekem bijîn tîşkê derê wanî û weke me gelek tişt. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Xweş bû. Şingal xweş bû. Şingal mavala xweş bû. Tayo Dîvis kesekê yabanî ye wek xwebexiş wanên fêrkirina zimanê îngilîzî nîşa ewan zaroyan didet û dibêjît ev karekê mirovayetî ye, erkê her kesekê xudan şiyane xwe li zaroyên êzdiyan biket xudan. We have courses every free Friday. Me her roja înê wane hene ji bo fêrkirina zimanê îngilîzî bi giştî da zarok karibin pêwendiyan li gel kesên biyanî bikin. Niha em kar dikin li ser pêşvebirina şiyanên zarokan. Em bi hêvî ne ku em alîkariyê wergirin ji Neteweyên Yekgirtî, Balyozxana Amerîka û Balyozxana Japonî û her wiha jêderên din ji bo dabînkirina waneyên bêhtir ku bibin rojê sê caran ji dêvla heftê carekê. Şerê DAIŞ ne tenê bi çekan dibe. Ez alîkariya qurbaniyên DAIŞ dikim ku fêrî zimanê îngilîzî bibin. Pitiriya ewan zaroyên beşdarî di xola fêrkirina zimanê îngilîzî de kirî her ji destpêka karesata Şengalê û Tanoke ji xwendinê û qutabxana dîr ketîne. Her wesa cihê amajepêdanê ye ev xole bi dehan zaroyên ji destê DAIŞ qurtal bûyn beşdarî kirbû. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Mosil.